Belê bînerên hêja ev wêneyê li pişt me hûn dibînin hûn dibe ku hûn bifikirin ku ev nûçeyeke qeza ye lê ne nûçeyeke qezayê ye têkildarî rêya otostrat ya ku di navbera bajarê Qamişlo û Dêrikê de ev demeke dirêj e amadekariyên wê yekê tê firehkirin ji ber ku dihate xwestin hem rê were firehkirin û hem jî du xetên hatin û çûyînê hebe herî kêm ji bo ev êş û azarên yên ajokaran jî bi dawî bibe Lê bi hatina zivistanê re ji ber ku rê hîna bi dawî nebûye, şofêrên ku di wê re ajokarên ku derbas dibin hema bêje destê wan li ser dilê wan e. Têkildarê vê yekê nûçegihala me Raperên Elî û kamerevana me Gulê Hacî çon rê şopandin û hem azarên ajokaran û hem jî xebatên desteya şaredarî û encamên vê yekê wê kengê biqedin jî raporek taybet têkildarê vê yekê amade kirine em bi hev re lê temaşe bikin. Projeya mezintirîn ya firehkirina riya di navbera Dêrîk û Qamişlo de ku bi qasî 100 kîlometre dilê her ajokarekî xweş kir. Lê bi hatina zivistan û baranê re ev kêfxweşî veguherand tirs û zehmetiyan. Ev yek jî ji ber vê sedemê ye. Rojhilatê Qamişlo 8 kîlometr, rojavayê wê du kîlometr bi kûrahiya yek metrî rê hatiye kolan. Dihat armanckirin ev xebat bi ziftkirin û rastkirina rê biçûya serî. Nemaze du milyon erebe li gorî lêkolînan Salane li ser vê riyê re diçin, lê bi hatina zivistanê re kar hat rawestandin. Vê gavê ajokar ji ber vê rewşê dilêşin. Rê fire dibe, eman û îstiqrar bêtir di ajotinê çêdibe. Bes bi rastî ser vê zivistana ku hatî û yanî ev kolandina ku kolandine dawî neanîne. Yanî bi rastî ana çi şifêrê heyî ser vê rêya dimeşe ditirse, zehmetiyê dibîne, xeteriyê. Kolandina rê ji her du aliyên wê pir bandor li me kiriye. Berî vê bi çend rojan ji vir heta yek kîlometran bi dehan erebe di vê heriyê de asê bûn. Ev ereba min e, niha ez nikarim derkevim. Gerek ez vegerim rêyeke din, nêzî yek kîlometre herim heta ji vir derkevim. Ev heyama salek û sê meh in Desteya Şaredariyên Herêmî ya Rêveberiya Xweser projeyeke stratejîk a firehkirina otostradê Dêrîk û Qamişlo ragihandiye. Ji wê hingê ve bi dirêjahiya 100 kîlometr aliyên rê têne kolan. Li hin cihan pêvajoya kolanê qediye. Rojavayî dergeha Dêrikê taxa Naserê 125,000 metr sê goşe beqaya hatiye danîn. Ji aliyê Qamişlo jî yek kîlometr rê bi beqaya hatiye dagirtin. Lê li hin deveran cihên kolandî veguherîne golên ava baranê. Li gor rêveberiyê du kampanî Şemal û Atlas proje girtine. Lê êrîşên dewleta Tirk a dagirker karê wan bi dereng dixe. 30 sedî çî me hefir meca eskerî hemû cik mesela bidandî tesbît tirbê hemû cik piştî ku em dikolin niha gam beqaya belişîn. Mesarê me ku xalî bê biyû sekeniyê û ev misewdeatê alemê tên kusa ev çî reîsî gava ku Tirkiye em qezvan em mehkê sekirîn ew yanî em ji barî sekirîn me dikarê bê dikarê bişuxulê. Du milyon dolarê Amerîkî sala 2022 de 2023yan bo çe jê re hatiye dayîn. 140,000 metr sê goşe zift jê re hatiye veqetandin. 900,000 metr sê goşe beqaya û 600,000 metr sê goşe hecer mikeser dê lê here. Rêveberî îdia dike vê riyê di nava pênc salan de li gorî standên cîhanî û bi kualîtî amade bike û tenê di 2024an de 33 kîlometr bi temamî bi dawî bike. Li gor wê jî dê ev rê bikeve xizmeta nêzî 500 gundan û dergeha Sêmalka bi bajar û bajarokên herêma Cizîrê ve bide girêdan.